حقيقة اليوم الاتفاقية Di rastiyê de ev rêkeftina îro encama hewldaneke zêdetirî heft mehane û armanca vê hewldanê danîna çarçoveyeke birêk û pêk a guncaw e. Ji bo bilêxistinekirina çalakiyên aborî û bazirganî di navbera Komara Erebî ya Sûriyê û Komara Tirkiyê de. Bi rêya vê komîteya hevbeş, em ê hemû karên aborî û bazirganî çalak bikin, birêxistin bikin û ji birêveçûna wê ya baş piştrast bin. Ev pêvajo ji bo hêsankirin û sivikkirina karê veberhêneran e. Ji ber ku ew niha weke dergehekê ye ji bo her veberhênerekî ku bixwaze bi rêya Tirkiyê were Sûrî. هذه الاتفاقية. Distinguished colleagues, ladies and gentlemen. اتفاقية هي إطار هام جدا للتعاون السوري التركي اقتصاديا. Rêkeftin çarçoveyeke gelekî girîng e ji bo hevkariya aboriya Sûriye û Tirkiye û çarçoveyeke berfireh e. Ez bawerim ku ev kêliyek dîrokî ku tê de peywendiyên aboriyên Sûriye û Tirkiye piştî rizgarkirina pîroz ji nû ve tên damezrandin. واليوم نحن عم يشارك الشيء الجيد انه اليوم هالاطار هذا Tişta baş ew e ku îro ev çarçoveya hikûmetê ye û sektora taybet jî di nav xwe de digire. û serkeftina peywendiyan bi her du aliyên giştî û taybet ve girêdayî ye. Eğitim konusunda Li daxistina yekemîn konferansa kara Sûrî-Tirkî ji bo amadekirina zemînê ji bo hevdîtina pîşesaz, aborînaz û bazirganên Sûriyê ye. Ango ji bo vekirina asoyên nû wan bi hev re axivîn û gilî û gazinên xwe rasterast ji hev re gotin û mekanîzmayên kar li her welatekî jê din re ragihandin û têgihiştineke tam dan. Vê têgihiştinê cûreyek nêrîneke rastîn a li ser erdê dawan. Hindîtin ji aliyê hina dekaran re di derbarê hevdîtina rasterast di navbera berhemên Sûrî û Tirkî de hatin zelalkirin û gelo dê operasyonên qismî yên hilberînê li Sûriyê an li Tirkiyê û berevajî wê pêk werin û li welatê din bêne temankirin. نحن كصناعيين سوريين Em weke pîşesazên Sûriyê û wekî yekîtiya odeyên pîşesaziyê ya Sûriyê pêşwaziya her rêkeftinekê ku asoyan li ber pîşesazê Sûrî vedike. Ji bo hinardekirina berhemên xwe dikin û em hêvî dikin ku pîşesaziya Sûriyê bigihîje hemû deverên cîhanê. û em hêvî dikin ku di encama van rêkeftinên ku li ser bingeha hêsankirina karên di navbera her du welatan de hatine damezrandin. Cûreyekî tevlihevî di navbera kompaniyên Tirkî û yên Sûrî de çêbibe. والشركات السورية. Bunun dışında başka faktörler mi var mı? İş dünyası